Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz, bînerê me yê hêja û delal, mê we re bin bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê. Jiyana Dayikê vê xeleka hanê wê bi dayika Fatma re bi, em ê jiyana wê bi hev re guhdarî bikin û temaşe bikin. Bi me re bin ta ku em jiyana dayika Fatma bi hev re nas bikin. Bînerên hêja em derbasî mala Yadê Fatma bûn lê ew bi xwe ji me re dibêje divê nebêjin Fatma bêjin Fatûmê. Navê wê bi vî navê han tê naskirin. Erê. Em ê ji dayika xwe nas bikin. Keça kê ye û ji ku derê? Dema te xweş biyadê. Ser çava. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah sağ ol. Elhemd ji Xwedê re ni'met e. Belê. Werre bijî ni'met. Erê. Wallah wilo bijî ni'met e. Yadê navê te tu dibêjî navê Fatûmê ye. Tu keça kê yî? Qîza Emînê Biro me. Ji ku derê? Ez ji Qermanê me. Tu ji Qermanê bi xwe? Ez lê çêbûm ez lê min jî. Tu lê ma jî. Li malê. Tu li vê dera zewicî jî. Hevjînê te merivê te yî xerîb çawa? Na layê apê min e. Layê apê te yî. Layê apê min e. Xwedê la berê kar bû, emel bû, pûş bû, me diçû pûş danê. Yadê xwe te tedayî pir dîtî heta dema di cî diketê. Erê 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 erê. Wela la berê berê te halê me tune bû. Ji ber kar ê anha çikak çemen to bê xişxiş bê em mirê kezeba me reş bû. La me ka kî de kezeba reş bû. Me sergot birî, me tepik çêdikir, em diçûn pûş, bêrî bû, dew bû, kilam bû. Ev bû ma me çi hal dibihat berê. Berê no anha ne wek hev. Berê em di ezad in. Xwedê û xwestiya ji hema ji me digot kar bikin, kar bikin. Kuya ana ji hêbetê wa xwe ya newê bûkê xwe bêla wan hesab dan bira em hesab nedin wan. Tu niha vî hesabî nadi bûkê xwe? Na la ma çi şê me. Na wella ez çi şê xwe ji wan nînim. Xwedê ez nerehet im, sukerî min rey, dext min rey. Çi şê min ji wan parî nan hat ber min ez ê bixwim, nehat ber min ez dey nakim. Ma ez nikarim kar bikim zimanê min kin e. Ya jî werê wî me ne. Ê te jî wan xwedî kir, te wan mezin kir, te te'b dît. Zarokê min ji min baş in û elhemd ji Xwedê re û heta vê gavê ji xwe li mêjka xwe dikin. Ma ka mêj wan biçe. Ji xwe a ev wele berê me te'b gelek dît. Xwedê te'b, te'b, te'b pir bû, pir bû ne wekana me xanî disan, me dora hewşa san, jana giş bûyî çemento xêra Xwedê. Erê wela ezabê berê nemaye. Berê xanî giştik ax bûn. Her beriya zivistanê giştik diqeşartê û çê dikirin. Me diseyan dora wê me diseyan me herrî dikirin. Vala bûn tune bû. Tifik bû, tenûr nanê tenûrî me lê. Ev giş kirin ev kar. Me îja ez dibû. Hedê karê herî tehde çi ye? Ê te kiriye. Xwedê la hema tu bê çi min kiriye. Na na ê wilo gelkî bi te tehde bû. Na çala Xwedê em diçûn poş. Me riyê nehdeh piştî tanî. Em diçûn şalkê pincê ev porê me giş weşiya vê de dewsa şalka gî kor diçû. Û hema digot ji me digot bikin, kar bikin. Em salkê bi Xwedê dergûş bûn salkê bi Xwedê. Em dergûşê xwe me davê ê ana di cinetê de ne la. Ma wek berê ne wek berê ne wey. Elhemd ji Xwedê re. Belê. Yadê te got layê apê xwe kiriye. Mersela yanî zewcandina we ça berdêlî bû ya? Na wele bi qelem bû. Bi qelem bû yanî. Wele ne berdêlî bû na bi qelem bû layê apê min bû. Hezkirin bû ne bi hezkirin? Na. Na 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 ma ez na wele. Emrê te çi qeyse bû? Xwedê emrê me ê zilamê min belkî eskerî xelas bû û hat û ez biçûk bûm. Emrê min 14 salî wan mezin bû. Yanî bi çi qeysî ji te meztir e? Bi gelkî ji min meztir bû. Çi qeys teqrîben? Hema belkî bi 20 sala ji meztir bû. E. Li wê dera deng hat me dibêjî zilamê te raştî dergûşa te. Erê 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 wey. Hi qeysî ji te meztir. E raşt dergûşa min wella got bavê min got tu bila dergûşa wê bihejî belkî bi kêrî te got ew jî di dîlanê dergîştiyayî destî de. Got tu zêl bende ve mîn wî jî hîna Dergîştiya wî destî de bû. Erê erê dîlanê got zêl bende vê bihosta mî heyak mezin be. Qudra Xwedê çima nebû nisî. Wella bû nisî dola dibine. Xwedê. Dinya wilo dixwaze. Nesîb e. A nesîb lay a bû ji ker derê rê berê em heyr hebûn. Ha em heyr bû a te. Erê berê em heyr bû. Lay pê te tê keta derî kes nikay te bixwesta. Bixwesta tu şov vedigerandin. Nokan ana hesa hes keçik bê ev wê ev. Erê. Rê me keçik bê kija wê ev. Ê berê ne werê. Belê. Yadê em hinekî ser xwendina te nas bikin. Te xwendin kiriye? Na welleh min Tu qet neçûyî dibistanê? Na na na. Çima? Ez umî bû ême qey wê çaxê were. Yanî dibistan tune bûn, malbat nedihişt, çawa bû? Xwedê yanî berê berê kînga were. Tune medrese tune bû min ez negihaşt medrese tune bû. Hebû xwe ne wek anha ser diliyan yanî ne wek anha. Yanî wilo te digot ji gundekî ber belkî 3-4 keçikê wan diçûn ne? Xweysî kêm bû. Tune. Na na tune bû. Medrese ne wek anha. Te tenê xwendin nekir ya mesela biranê te xwehê te jî? Xwedê ne biranê min ku ne xwehek min Quran xwend. Ez xwe diçû ber te cemele. Erê. Ew tenê. Ew tenê ê li biş emîn. Ê anha kînga emîn. Ez 1001 ne emîn. Ê ma wê çaxê wer dixwestiya dê ma ka dinya. Ya dê ji me re behsa nanê tenûrê bik. We çawa çêdikir? Nanê tenûrê me ji xwe re hevîr dikir û me dima hevîrê me hildihat û me çû tenûra xwe her yekê tenûra me devê derî de bû. Û me tenûra xwe so me du tenûr nanê xwe lê dixist sibê zû ha zarokê me ji xew rabû me nanê xwe lê dixist. Ew nanê germ ya me weka ya anha nanê delal. Te ana lê naxi? Na ma ku tenûr çûne. Bûkê te? Bûkê me tu nema lê dixin. Rehetî çê wê çi Ê rehetî çê Rehetî çê bû rast. Bes yanî nanê tenûrê xweş e. Erê wele. Tu bikinekê jê din xweştir e. Ê sêlê me hebê dikir sibê zû zirar bûm. Min teştek nanê sêlê ah nanê wan me lê dixist. Xêra Xwedê. Ê Allah. Zarokê te derdora te niya na? Xwedê law kes nemaye. Tu cem mane. Ma çend bin zarokê te? Şeş lawkê min û sê keçikê min. Çima zemanê berê xwe se zarok pirtanîn? Çi zeman hat hîla me qeyza ji bêşiya me bû za çi. Wele bi Xwedê law bi Xwedê law. Maşallah ya te ne heb anîne. Anha du datîn bê bes me ma dixwazin. Lê çi bikin? Ma ne çêtir e. Ê ma ya dê ê anha. Û ê berê wele na yek bi xwastî bimeşe heza hebê law. Min e bi xwastî dimeşê. Berê xwast bû tîşiya wan li vir bûn. Kesî henekê xwe bi kes tije spî bûn. Kesî hene bi Xwedê textor jî me nedî. Erê. Ê ana me wek ne. Berê nexweşî tune bû ne? Tune bû law nexweşî di kur hebû. Nexweşî di kur hebû. Digot me zarokek me nesax ji xwe her beled bibînin. Tirba Muhammed law. Welê me digot me ji xwe beled me nisû nedî. Lan malê ya dikevin ya dielimî saray ji der zixradê xwe tînin tê. Ê wele wek anha baş in. Yanî tu dibê tu dibê jiyana neka baş e. Yanî bera qe jin derkeve karê xwe bike. Xweş ana wî. Erê. Îma berê zilama netiş çavê xwe ser hev rakina. Erê. Kînga ana dûr jada şûne çê giş can in. Çekê reş bûn û têst usbuekê li gund yek bimire usbuekê te çekê xwe neşt. Got eyb e. Heta televîzyon vê nedixistin. Televîzyon ez tenê çekê xwe nediştin. Yani kîjan mala di gund de vaya televîzyon vê nediket, radyo vê nediket. Îhtîram hebû. Anha wê êvarî xwe hena bikin sibê re bedlekê xwe vuriya der bedlekê xwe dikin û hingulîskê xwe rê hev û badokê xwe rê hev didin. Îna kînga be îhtîram berê hebû anha. Bûyî nema berî ma ji kok berî ya dê. Belê. Ya dê ji xwarinên kevnar hûr û serî te çê kiriye? Wele hûr û serî me Kutil, şamborek. Me çê dikir, me şamborek çê dikir, me giş çê dikir. Ya dê me berî kînga xwarina berî kînga ji dirbêstiyê bû. Wele xwarina me ji malê bû. Belê. Me belû çê dikir, sindik çê dikir, tiştê we rê çê zarokê me dixwar. Ê bi xwedî nesaxî jî nesaxî jî tune bû. Erê. Belkî ava wê çaxa hanê paqij bû, xweza pir hebû, pincar pir hebûn. Pincar hebû, em ji xwe diçûn Gûrizê, em diçûn Qinêberê, em diçûn. Qinêber we tanî. Qinêber, me çû tanî dikela, me diqela, me têr dixwar re. Bijî ev tiştana dîtin. Ev nesaxî tune bû. Zanê me jî gelekî van tiştan dîtin. Qinêber. Hûn ji kî de ne? Ez ji Dirbêsiyê. Ser çava. Sax be. Yanî ev jiyana berê me bi xwe jî me berê dîtiye. Tiştnî wele dayika me wexta çê dikirin tije hesin bûn. Anka dibêjin wele hesinê min tune, hedîdê min tune. Ê ji vê kolayê, ji vê çayê ye. Xwedê vana nikare ne pincîre bixwim, nikare ne pelê silka bixwim. Dext sukerî pincar jêr baş e, ji dextê re baş e. Erê. Birinc ji dextê re baş e, ji sukeriyê re baş e. Ma ka çi eyş e. Xwedê cana sibê zû laşê min giş derçû. Ka mere na parêz we. 20 sal 22 salê min parêz. Wallah. Elhemd ji Xwedê re ni'met. Yadê me ev ji bîr kir ev çend sal te zewiciye? Xwedê ez nema. Li gorî tê bîra te. Zûde yadê walleh. Nizam çend sal Xwedê. Çel sal 50 sal. Erê çel sal bûye. Erê. Yani lawkê te mezin ha emrî çi qeyseyê? Xwedê Nixuriyê te. Evê nexwediyê min belkî 47 sal belkî 40 sal. 50 sal yani. Arê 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 arê. Ya dê em li axaftina te dawî guhdarî bikin. Rast e me sohbete gelkî xweş bi te re dît. Me gelkî kêf kir dîtina te. Sax bû sax bû. Dixwaze ti dawiyê tu çi bêje? Çi bêjim yani? Wilo tu rîsalakê bişîne, tu peyvek dawî bêje, ji zarokê xwe re bi, ji cîranê xwe re bi. Xwedê elhem ji Xwedê re cîranê me jî baş in û zarokê me jî em silavê xwe gelkî zarokê xwe dikin û muhibê xwe dikin û em kurd in û elhem ji Xwedê re ni'met werê bijî ni'metê. Ema ka me wekî dibê çi ya dê. Gelekî spas ya dê saeta te xweş be û her tim û tim tendirustiya te wilo wilo bi rengekî xweş derbas bibe. Saet xweş. Xwedê we bistirî Reb. Bînerên hêja me jiyana dayika Fatûmê jî nas kir, jiyanek û rûniştinek pir xweş me pêr derbas kir. Bêguman dawiyê de em dîs dubare silavê xwe ji bona wê dişînin û em dibêjin saeta wê li ser her axaftinekê ku ji me kir, Ser her kenekî ku di ser rûyê me diçand, heta vê kêliyê bi xatirê we.